Dem baş. Dibêjin em xwediyê hedaretê ne, em in ê ku dinya pêş xistîn, em in dayika dinyayê, em in ê ku alem ji me fêrî însaniyetiyê û başiyê û mirovatiyê û sîvîlîzasyonê bûn. Miletê Kurd dibê em in. Lê belê li dîroka wan binêrin. Gelo dîroka wan wexta ku hûn in mezinê dinyayê bûn û dinya di bin destê we de bûn, berî her kesî hûn hatin ser rûyê dinyayê û ewqa erd welatê dinyayê di bin destê we de bûn, niha hûn li dawiya dawiya mana, hûn li taliya taliya mana û xulamê xulama mana. Gelo we çi fêde ji dinyayê re kir û beşeriyetê çi fêde ji we kir û çi fêde ji we dîtiya? Ji xeynî ku hûn rabin, talî ku li wan teng bû, ê bê em neviyê Selahedînê Eyûbî na, neviyê Şêx Seîd in, neviyê Berezencî û Berzanî na, tirtirk û mirtirka vala bêtir ji qûna wan nayê birayên bibûrin ku ez vê ştexaliyê bêjim û ne tiştik in û nebûne tiştik û nabin tiştik jî dinyayê de. Heta hûn serê xwe tewînin, hûn qûna xwe bilbelo dikin heşa birayê min. Hûn ê her û her sertewandî û qûn bilbelo dikî min. Carna hinek dibê birayê min. Ma Efxanistan û Pakistan û Endonezya û ew jî serî tewîn qûnê bilbelo dikin. Ew sertewandin û qûlbalbalotkirin ya ku hin kijina wan dikin ne ew hemû jî dikin hin kijina wan dikin kirina karê ji xwe re û ji welatê xwe re. Ew ê ku serê xwe tewînê û qûnê balbalot kê di welatê wan de zanê wan li ser pişta wî siwar bin û li ser pişta wî jî şixulê welatê xwe dimeşînin. Lê êwe ê ku serê xwe tewînê qûnê balbalotkê dijminê we li ser pişta we siwar bê û we ji xwe re dê şixulandin. Ji ber ku hûn bûne ebîd û xulamê sertewandinê û qûn balbalotkirinê. Lê ew welatê de wan ji xwe re kiriye ebîd ew kesê ku serê xwe tewînê û qûna xwe balbalotkê. Silav û rêz hevalê birêz û bixwin kîlo goştê berêz.